Heştemîn pêşbirga çîroka kurdî li Qamişloyê hat lidarxistin. Festîvala Çîroka Kurdî ya vê salê di jêr sernavê Çîrok Landika Dayika Kurd e ji aliyê Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê ve hat lidarxistin û pênc rojan dirêj kir. Bi beşdariya 21 çîroknivîs çîrokê di ne zêdeyî 2500 gotin û ne kêmî 500 gotinê. Ev mehrecan nake wê wê sê xelata ragihînê. Di pêşbirga vê salê de 21 çîroknivîs bi berhemên xwe yên nebelavkirî beşdar bûn. Bi çîroka min jî bi navê Qîza Xwediyê Mast naveroka yê jî ser hezkirinek di nav xortekî ji Qamişlo du keçikek Efrînî penaber bûyî hatiye Qamişlo. Wa berê li zanîngehê ev du nas dikir û malbat dijî wî derdikeve çilo yanî wê lawkê wana malbatek xuyayî wê çawa yeka penaber yanî bîne. Festîvala Çîroka Kurdî çalakiyeke wêjeyî salane ye li herêmên Kurdên Sûriyê. Rewşenbîrên Kurdên Sûriyê pêşketina vê çalakiyê bi atmosfera guncaw ya ku li herêmê hatiye afirandin girê didin. Ev kurte çîrok bi taybet ku dema em çîrokê binarin li gel Kurdan ne ku Kurd dibêjin wek ku pesê xwe didin. Miletê Kurd miletekî kevintirîn deverê ye. Bi taybet ji hêla wêjeya xwe yî devokî û di çîrokê de gelek xwedî berhemên gelekî hêja û giranbuha ye. Li gorî aliyên amadekar pêşbirga çîroka kurdî yekem festîval e li ser asta hemû kurdan. Yekemîn çîroka kurdî ji aliyê Fuad Temo ve hat nivîsandin û di rojnameya Roja Kart de li Stenbûlê di şeşê Hezîrana 1913 ve belav bû. Ev festîval jî ji bo bîranîna vê bûneyê tê lidarxistin. Ji sala 2014 ve pêşbirka çîroka kurdî tê lidarxistin û sal bi sal hejmara beşdaran zêde dibe. Zana Umer Dengê Emerîka, Qamişlo.